PYD û Cephetul Nasr de pevçûn diqewimîn, kesên ku ketibûn taya jiyana xwe, taya jiyana zarokê xwe bi dest koçê kiribûn, ji deriyê Sêmalka derbasî Herêma Kurdistana Iraqê bibûn. Barzanî jî serdana wan dike ji bo ku me'dê wan xweş bibe, ji bo ku zêde xemgîn nebin. Em lê binerin serdana Barzanî de gotinên Barzanî derketiye pêş. Gotiye em nahêlin terorîst hevnijadên me, birayên me qetil bikin, em destûrê nadin vê yekê. Barzanî di serdana xwe de wek egîdekî, wek qehremanekî hatiye pêşwazîkirin. Çend rojên dawî de 30,000 kesên binxetî berê xwe dan Herêma Kurdistana Iraqê. Niha li kombajaran bi cî dikin. Hevalên me ez bawer dikim wê xeberê hazir dikin. Em ê niha ji devê wan guhdarî bikin di wan qempan de çi hizir dikin, çawa hatin pêşwazîkirin. Em ji devê wan guhdarî bikin li binxetê çi kişandine, çi hatiye serê wan. Niha ji kombajara ber deriyê Seymalka ew koçber gotinên wan tê ser ekranê. Bi destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê û vir de gelek kesên li Rojava derbasî Herêma Kurdistana Iraqê bûn. Hejmara van koçberan vekirina deriyê sînorê Sêmalkayê ji 30 hezarî derbas bû. Rêvebiriya herêmê ji bo penaberên binxetî li 25 kîlometre nêzî Hewlerê kombajarek ava kir. Kurdên ku li vir dimînin bi vê alîkariyê gelek dilxweş in û diyar dikin ku tu kêmasiya wan tune ne, her hewcetiyê wan jî tên peydekirin. Û em spasiya Serok Mesûd dikin ku ev alîkarî me kir û derî li ber me vekir, em hatin hêla Kurdistan, li hêla Wiyalî, hûn pê zanin û giş pê zanin, cem me nexweş bûbû, li kuştin, xetif, xerakirin. Me xwe cihê xwe Xwedê û Serok girtiye. Hemû tişt daye me elhemdullah. Kêmayî tê de neştiye. Xwedê jê razî bê Rebî. Xwedê mertebayî bilind kê Rebî. Jiyana me li vir baş e û gelek tişt ji bo me firandine û texsîr nekin zaroyê herêmê. Saeta wan xweş, mala wan ave. Yanî ev xelkê ku hatine deh hezara hatin vir. Zarokên binxetî jî diyar kirin ku li Sûriyê ewlehiya wan nemabû lê li vî kombajarî dilê wan rehet e. Dê şabeşar dan em nediş em ji mala derdikevin û tişt buha dikir û li mero dixistin hero li alemê dixist alemê kontak dikir li wan dixist bi dara ê derdiket ji malê xwe bi dara li wan dixistin. Belê temaşevan Nejad kombajarên ku li Herêma Kurdistana Iraqê ji bo binxetiyan hatiye avakirin de koçber, derbeder di nav şerpezebûnekê de lewra çi qesî rehetiya wan li cî be çi qesî pêşwaziyek germ li wan hatibe kirin jî dîsa jî koçberî derbederiyê perîşanî ye. Em vê yekê dubare bikin Nêçîr Zaxuyî ji Herêma Kurdistana Iraqê ser Facebookê peyamek weşandiye ji bo bûyerên Rojavayê Sibha we baş em bi xêrhatina Kurdên Rojava dikin belê em naxwazin Rojava bala vala bibe erê dê erd û axa xwe ji kê re bihêlin, ez daxwaz ji Barzanî dikim pêşmerge bişîne Rojava ji bo parastina gelê me gotiye Nêçîr Zaxoyî ji Herêma Kurdistana Iraqê. Temaşevan Nêja derheqê rûdan û geşedanên dawî tiştên ku hûn difikirin ser Facebook Dengê Sibê, Twitter Dengê Sibê, Dengê Sibê et trt.net.tr ji me re bişînin meha Remezanê meha rojiyê xelas bû. Belê hin kesên me hin mezinên me şeşekên xwe digirin Lê belê ciwan û xort ez bawer dikim niha ji xewa xwe şiyar bûne, bila gelekî zêde dilê xwe li xewê xweş nekin, me li vir tenê nehêlin, ser Facebook Dengê Sibê, Twitter Dengê.